Ji egerê bordûmana firokên Tirkiya çar hawlatiyên komelgeha Dêrelûkê bûne qurbanî û giyanê xwe ji dest dan. Laşê du kesan ji wan hatiye dîtin û roja pêşemî li goristana Dêrelûk hatin veşartin. Ji egerê bordûmana Tirkiya tenê li devera Amêdiyê li vê dawiyê 16 hawlatiyan giyanê xwe ji dest daye. Eve çar gencin. Yê xwe çûye jiyara rojane ye, xwe çûye masiya. Ser avê çûye masiya. Şivê dî saet teqrîben heftê şevê. Sehbedek hebû, em rabûn çûn bê întîfaqa wan hemî întîfaq nedo. Ne têla biçin, em mecbûr bûn xelkê min cemê hemî rabû. Yani bêje 500 600 nefer rabûn hemî çûne wêrê. Çûne cihekî saroxeka lê da gelek pê ser û ber kirî yanî. Çûne wêrê em gelek lê geriyan me nedîtin. Em çûne wê vetir me gazî bû PKK kir PKK jî xwe nîşan me neda. Em çûne wê vetir şîve li wêrê bû dibêjinê şîva ziliyê. Çûne şîva ziliyê cenazê her du azada li wêrê bû. Her du cenazê her du ka. El cihê saroxê bê jî havê bû wê vetir. Laşê du kesan nehatiye dîtin. Kesûkarên wan û xelkê komelgeha Dêrelûk çûyne cihê bûyerê da ku laşê her du kesên dî jî bibînin. Ev ji dî nîvro ve saet 11 teyarê lê dayî. Ev her çar keset kuştîne. Du şiva me şivê dîtinayî teqrîben saet 3 şevê me dîtine xirê. Du şiva jî heta vê govê 300 400 zalan pitirê serketî û ji bilî ew xelkê hatiye vêrê û em spasiya hemiya dikin. Heta vê govê du taram jî me nedîtîne. Em jî çaverê ne. Ew ê nehatine dîtin çi ye tene? Ew ê nehatine dîtin yek şiva birayê min e, yê di jî herê gundiyê min e pismamê min e. Xwedê ev çar welatî bûne, çûbûne îdara xwe bikin, çim têdene mêşêt xwe. Yani îdara wa gelek ew zehmet e. Vê govê maaş nîne, qeyran e. Ev çar her welatiyê çûn, yê çûn bi xwe tona mêşêt xwe çûn. Heta vê govê du termê tu me dîtîn yê îno nebe, du jî hêşta di berzene ew. Yani çi em nizanin ka netîcê wa çi ye. Ev e geliyê Reşava ye. Di vî gelî de ji egerê bordûmana Tirkiya çar hawlatiyên komelgeha Dêrelûkê giyanê xwe ji dest dane. Şivêdî li 23 yek cenazê du kesan dîtiye û lê hêşta cenazê du kesên dî nehatîne dîtin. Ev xelke jî hemî li vê derê kom bûne, ji bo hindê da cenazê her du kendî jî bête dîtin. Selam balayî dengê Amerîka, geliyê Reşava, nahiya Dêrelûkê.